Şaredariya Gel ya Şengalê piştî fermanê di sala 2015 de bi navê Navenda Xizmetgozeriya Şengalê li Serdeşta Çiyayê Şengalê dest bi xebatên xwe kir. Duyemîn Konferansa Şaredariyên Gel yên Şengalê bi dirûşma Em şaredariyên gel ava bikin, axa xwe û jiyana xwe komînal bikin hate lidarxistin. Jinên ku beşdarî konferansê bûn axivîn û gotin, Em vê keda wan a bêhempa û rêxistinî ya Şengalê pîroz dibînin. Rastî ji demekî wisa kurt de xwe ewqas rêxistin kirin cihê keyfxweşiyê ye. Yanî bi taybet yanî ku bala me zêde hat kêşandin ser ciwanî, ciwan pitirînê xwe di nava wan karê şaredariyê de cih digire. Karê şaredariyê karekî zehmet e rastî weke her hew karê Ku em didîn meşandin li wargeha Mexmûr jî em dizanîn ku karê şaredariyê çiqas mezin xizmeta gel dike di aliyê her karê xizmetguzariyê de. Cihê ciwanan di nava civakê de rastî cihekî girîng e li gel xwe. Ji ber wê jî li ser vê wekî pêvajoyekê vê demê de li ser sîstema komînal em şaredariyên xwe bi tirînê xwe bidin. Ku her 15 şaredariyên xwe li ser sîstema komînal bidin avakirin û li ser fikrê serokatiya ku manîfestoya xwe de dayî pêşberî me. Konferansa me îro hatiye çêkirin piştî çar sala. Lazim bû di wextê di sala de hatiba çêkirin belê derfetê di me çênebûn heke em karin konferansa xwe duyemîn çêkin. Konferansa me jî bi şiyara axa xwe, ava xwe û jiyana xwe komînal bikin dest pê dike. Karê belediyê ne bi tenê paqijkirina a şar'ayê ya avîtina zibalê ye yan bîjin mesele dana avê ye, çêkirina şar'ayê. Ev tiştê wisa hemû rast e şixulê belediyê ye. Bes bi taybetî mesele pêkirina xelkê bîjin serrastkirina milet hemû beledî de avakirin. Lazim beledî vî tiştî ve rawê. Tiştê ke em tê de kêm mayîn ev bû. Heke em karibin vî.